Temaşevanê hêja em niha li cem hevalê Çiya ne rûpela ser YouTubeê naskirina Colemêrgê yanê bi Tirkî Hakkari Tanıtım sayfası. Ev rûke mêvanê me hevalê Çiya ye em ê der berpirsyara jê ken kejarê hevalê Çiya xebatê çawa kir bo Colemêrgê çi dike de? Kerem. Kerem ke fermo. Belê temaşevanên hêja berkeftî hincar dî şti mamoste Rûgeş Bazî gotî hin heme xêr hatine bo vê bernameyê de. Hevalê hêja temaşevanên berkeftî ez jî şeref salan vê xweşiyê bêjim îro jî şti hemî roja em ser malpera xwe hakkaritanıtım.com re bajêrê xwe de ne nas kirin. Îro jî bajarê em li bajarê Colemêrgê ne mirovekî qedîm mirovekî dengbêj Hozan Rûgeş Bazî benda me ye ew jî nav ew jî gera dengbêjiyê de geran Hozanê de melevanekî ji wa ye. Mirovekî berkeftî ye, mirovekî qedîm e. Em ê guhdariya sohbeta wî kin, em ê guhdariya dengê wî kin. Mamoste, te ser de te vekir. Ka pisyara te gotiye pisyara em ê şiya kin. Te pis çi pisyara ji min key? Ezîzê tu her sax bî. Gelek spas. Destpêkê de ez hinde ewlkê naskirina xwe bikim an Em hema ser rêka xwe biçin tu çawa yî ser de? Erê. Bi rastî te destpêkê de gotinekê kelîme got hozan. Te got hozanekê nav behrekê de hejka melevanek im. Ez bo birayê xwe bêjim niha vê gavê hozanetî tiştekî gelek berfir e. Heke tu hozan rûgê me bike hozan rûgê ji xwe ez dên me nav de ez melevana me ez ê xendeq im. Ez ê keme binavê. Ev e ev e careyekê. Tu hez dikî çi bêjî? Em Hunermend hunermend çêtir e. Hunermend çêtir e. Hunermend çêtir e. Ji ber ku em hunera kurdî stranê gelerî em Pêşwazî dikin bo dahata mesela em lê dem bêjin ew huner e. He hozanetiyê milliye hozanetiyê de heke tu bêjî ku tu bêjî ez bime hozan lazim e min gelek beste hebe. Mamosta ez çekî pirsiyar dikim. Te gote ez ne hozan ez hunermend im. Tu şêva me cudahiya her du kar bikey. Hozanetî çi ye hunermendî çi ye? Tu bo çi hunermendî? Berî vê gavê jî min got hunermendî Stranê gelerî, stranê kurdî, ji ku muzîka kurdî gelek berfireh e. Gelek berfireh e. Mesela aliyê Colemêrgê, milê Colemêrgê selîqekeke cuda ye, milê Botanê selîqekeke cuda ye, milê Serhedê selîqekeke cuda ye. Vija va hemiya em jî bi xwe bi rastî hunermendê dawetan e. Piçekê jî dengbêjetê jî em ji ber ku Kultura me ye Kurda ye dengbêjî ya me Kurda ye. Heç ku tu çawa bêjin nasnama me Kurda ye dengbêjî. Dibêjin çanda Colemêrgê berêkê dengbêjî tê te. Belê nasnama me Kurda ye. Yanî Tirkî dibêjin kimlîka me Kurda. Hunermendî em stranê Kurdî em daweta dibêjin ew dikin ew huner e. Ev huner e. Yani em strana dene duvêk miqama têxine têxine selîqê ew huner e. Bes hozanetî wekî mamoste Cigerxwîn e, wekî mamoste Şivan Perwer e, wek hunermendê ew hozan in. Ew dibêjin em hozan in ji ber ku ewa gelek beste hene. Ji ber ku ewa gelek stran hene û gelek jî bi rastî çêtir me hunermendê di vê gavê yanî vi zamanê me gelek pê çavê xwe nedîtiye. Ewa bes zêde zêde dîtiye. Ji ber ku ewa zêde zêdê dîtiye ewa jî hemû tiştê bi çavê xwe bi dilê xwe êxistiye ser pirtûka û êxistiye ser zimanê muzîkê ser zimanê xwe strana. Bi her nevşê ma bare bêjin hunermend Rûgeş Bazî benda me ye. Hunermend çêtir e. Mamoste Xwedê sohbeta me gelek xweş e berdewam dike. Belê ez hez dikim piçek jiyana te guhdariya jiyana te bikim. Tu dixwe gotiye Rûgeş Bazî tu ji eşîra jîr ya ji Bazî. Piçek jiyana Rûgeş Bazî bo me bêje kî salê Xwedê da kî salê dayik bûye kî salê dil da vê deng bêjê. Piçek jiyana Rûgeş Bazî bo me berfireh bike gelo. Xwedê rastî çêtir ez rabim behsê nê bikim heke ez Kêm kêm biçimê heta du sal jî em xilas nakin. Bes hosa kurd ku ez bo te bêjim sala 1994 ez dayik bûme gundê Çemê Ezo dibêjinê. Nêzîkî 16 17 sala jiyana min ser Colemêrgê bû ez li çûme mektebê bes hingê jî ji aliyê dayikê ve yanî malbata dayika xwe ve hunermendî yanî hebû nav malbata dengê dayika min ji rastî çêtir gelek gelek xweş e. Ez bawer im yanî ji wê aliyê ve hatiye bes fikra min piştî hingî biguhorê bije bo çi biguhorê ez lê ferq bûm yanî ku fikir bûm ji malbata babê ji malbata babê ve jî hunermendiyek hebû. Her du mila ve jî. Yanî rastî çêtir ema tam çêbûbû. Heku dengê te xweş neba da te siqintî. Hem her du mila ve jî hatiye. Belê. Zarokatiya min de dayika min stran digot, ez bawer im hema her min guhdar kiriye û biçûkayê mektebê yanî mamostê ku ders dayne me ewa gelek caran stran min bi da gotinê. Xwedê bi rastî çêtir ez pê dengê xwe ji mektebê min xas kir. Ewa carekê min mektebe derseka min hebû zeîf bû. Hinde ez hatim yaw ez neşêm çi kem. Ez neşêm borim. Xoce jî gote min mamoste yanî xoce gote min mamoste gote min got ka bo min stranekê bêj ez ê te borînim. Min got wallah bila ser çawa ma çawa. Ma çawa bî. Min ji dest pê kir min bo stranek got wallah ez çûm berê xwe da me ho wallah ez ê borî. Ew ders dengê xwe. Ew ders jî. Ne piştî hingê Xwedê we hez kir em çûne bajarê Edenê. Sala 2010 em çûne Edenê. Jiyana me li wê berdewam dike. Min deş mektebê hêla. Bi rastî metropol yanî şarê mirov şor neketin jiyan naborîtin. Ê bavê min tenê jî neşa şor biketin. Mêrdînê dibêjin şixul. Em jî li Edenê Edenê Kurd hindî gelek hene û tu kij milet hez kê axiftinê piçekê dî hemî mileta ji min bixwe piçekî me yanî peyvê da digirine gotinê da min bixwe girine. Wesa jiyan me me berdewam kir sê çar saleka me bixwe şor kir. Piştî hingê navbeynekê Fikra min mûsîkê hebû, ku xalekê min hebû. Deng jî xweş bû. Gerek çûna dawata em çûna dawata ewil hêdî û hêdî û hêdî hêdî. Bûna hunermendek mezin. Bes rastî çêtir e heke mesela ku milet bêjî te ne hunermend Heger te dil dabî te şolekê. Hezkirinê ya. Hezkirina te ve yanî tu tu bêjî ez ê vi şolê kem yanî min qerara xwe daye lazim e tu bi ser sekinî û tu hemû tiştê bikey. Min wellahî ez çûma dawata jî belê min min şol jî dikir yanî ez dişixulîm jî. Min êt bûn Iraqî dibêjin êt bûn Tirkî dibêjin qulaqî min da ber guhê xwe Şev ronî min guhê xwe da strana. Şol kirine mejî. Min ew di min heme kirine mejî xwe da ev strana hosa tê de gonî eve miqamê hosa ye hosa ho dêw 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 û min dengbêjî hine dengbêjî min berê jî min min dengna berê xwe min got ka bom strana bêje ew digot min lê veger ew got min lê vegera heta em hatine vê Sevdiya xwe. Mamoste ez fekir bi te tu te got hunermend bêjne min hunermend bo çim tu gel dihat û şîrana dengbêjiya xwe pêşwazî dikey dengbêjiya min civatê yanî ya dîwan xwe yan rûniştinê ya dîwan kê culemêrgê şef hekû berê bilî sahneyê û govenda û şîrana dengbêjiya te ya rûniştinê jî heye dîwankiyan de. Xwedê ez rastî her tiştekê min bi rastî divêtin heke tu bêjî gelek gelek te pêş ve biriye na walla bes têra xwe Ew jî e hindî ku mesela ez deng dîwanekê bi ronim ez bibêjim me hind heye. Yanî çi ku ji ber ku şolê me dawet in. Daweta ê be tu nabî heta êvarê tu bûbî ku zava dengbêjiya nabêjî. Yê hela te neye. Ya ra min bêjim ha zava dibêje bira wala Em xebat kirin. Hez kem tu bo min bêjî da çikê xwe keyfê bikem. Rabim yanî wesa jî bêjim çênabît. Ha bes Wextê sihaya roja dawetê, roja xeme ku milet kom nebûye an jî pîremêrên me mecala dîwanê bixwe tu rûnin, axiftina dikin, wê navbêne strana dengbêjer me dixwazin, têra hindê heye. Têra hindê heye. Belê. Ez zanim dengbêje, te dengbêjekî berkeft ye, tu bo çi wer dibêjî tu zanî? Hindî digot dengbêje govenda û şîrana ne lazim bûye. Bi hindî tu dibêje neşêm bêjim. Dengbêje te dengbêjekî berkeft ye, sohbeta te jî sohbetekî xweş ye. Em ê her ha sohbetê xweş de nav de borînin belê ez hez dikim. Bala xwe bikêşime erdekê dî berfirahê de yekî jî nişa bidem bo me stranekê bêje gelo li stranekê bo me vê gavê bêjî an ne em ew bêjî ew ew berxwe fireh bikin. Dê me çi stranê bêjî? Dê bo te bêjim ser çavan. Stranekê dîwan kiyan ye û hilavêtina govend û şîlan e? Xwedê ez ê êke dîwanê bêjim destpêkê de ji ber ku me te te persê dengbêjiyê kir têra vêrê heye yanî. Têra vêrê heye dîwan dengbêjî. Te bivê te spê tembûrê bêjim te bivê dengê hişk be ez ez çê bêjim ferq nake. Ez her duka jî hezkirina te dikem belê tembûr hebît mirov piti deng bilind bît ya. Ez tembûra min gele ne xurt e ez hêj vê gavê dibêjim. Mala te Ez ê dest pê jî. Her çê bide her çê bide. Kerem ke mamosta. Tembûr em bêjin bêjin kurtasî. Kîj salê hema gel dengbêjiya te dest pê. fikiran peşûnê de ye. Xwedê rastê çêtir bo tembûrê ji berê dengbêjiyê hezkirina me hebû. Yanî tu bêjî ku tu êke xurt lê dê na wela ama bes têra. Strana xwe be. He ez têra xwe lê didem. Kerem ke mamosta. Navê stranê erê tu lihê bo me bêje em bo hevara jî bêjin. Strana Babê Lalo. Babê Lalo. Belê ya Xelîl Bakoz ez dibêjim. Vê bernameyê de qet strane me ev strane gulê nebû. Me ser navê xwe me ne gulê nebû. Ya vê bernameyê de jî gulê nebûyîne. Belê ev strane te ew gulê bûyî bes hosa her stranekê yanî ez dibêjim aliyê Serhedê bo xwe babê Lalo ve cuda peyv gotine kelîme gotine. Aliyê me bo cuda gotine. Min jî miqamê Mamê Xelîl girtiye. Ew miqamê ji destpêkê stranê. Kerem ke mamosta kerem ke fermo. Belê mala min, mala min, mala min, mala min. Ax mala babê min, mala mêraye baboy. Wala mala min, mala babê lalo, mala mêraye. Wala sifra babê lalo, sifrika giran e. Wala kunê babê lalo fersê mala Hecî Qero giran e. Wala me vedabû li zozanê jorî. Wala mala me yê tu nizanî navbeyna her du çemay. Wala me vedabû li zozanê jorî navbeyna her du çema. Wala temaşe bikê bila kuleka bikevîte serê xulî kol qumandarê dewletê alaya Wanê. Wala Xwedê pê dizanî her çar tabûr eskerê vê xelatî. Wala ji bangê nîşevê li vir da bi reka zabutan û qumandanan û başçaş û miladima. Wala gazî diketê babê lalo xeyalan heke tu nizanî em hevalê te ne mala min. Wala destê babê lalo ji mela bangê nîvê şevê da. Wala tu nizanî deyna bû li zozanê yê jorî li ser xayişê tifingê mala min. Wala berîka babê lalo yo tu nizanî ji bangê nîşevê li vir da danî ser sînorê gawir ew ecema mala min. Ax mala min mala babê min mala mêrane baboy. Wala mala me, mala babê min mala me ra ye. Wala sifra babê lalo sifreka giran e. Wala sifra babê lalo sifra şêra ye. Kînê babê lalo mazin e me vedabû li zozanê jolê. Ji keyfa dilê min û te ra li devê helatê mala me way. Berê me vedabû li zozanê jorê, ji kêfa dilê min û te ra li devê latê mala min. Belê kula kevîte serê qulê qol qumandarê dewletê, alaya Wanê li min zanî her çar tabûrê eskerê vê xelatê. Wala ji me la bangê nîvşevê li vir da, destê babê lalo wala girêdabû li serdanî kelepçê way way. Heyfa min tê ji heyfê ji me la bangê nîvşevê li vir da, wele belîka babê lalo dabû bajarê Erzurumê mala min. Were mala min, mala min, mala min, ax mala babim, li mala me ra ye baboy. Bi rastî hêj min ev strana ezbere nekiriye, min ji bo xwe nivîsa defter yanî ser pirtûkekê. Hinde cara peyvê te ji bîra min çi min bende berê xwe daye. Ne temaşa min ji kula ve berê xwe da te kî derî. Min berê xwe da stran. Ev helal bît bo te xwe deng û dilxwe sax bît mamoste. Me dest Her tiştek bi rastî xweş e. Her tiştek bi rastî xweş e tu jî heqî. Repertuar ez wa bawer im repertuar parêztina vê çandê ye. Ka çend stran tê de hene. Çend stranê çend rast dibêjî xelet dibêjî belê repertuar wê rexê digirît. Hemî rast dibêjî te ku repertuar hebît ez te wê rexê wê pîroz dikim. Xwedê hinde cara stranê ku tu bêjî hemû kes dizanîtin belçiko huner berfireh e, hinde cara jî psîkolojî hemî gava ne eynî ye. Ne hemî gava ne eynî ye. Hinde cara stranê tu dizanî jî ji bîra te diçin. Repertuar vê nahêlî belê repertuar. Bes repertuar nahêlî. Cara ev wê navbênê fikra min hinde cara fikra mirov hez neke jî belav bît ji te hinde te Ji ber wê kes ne cara berê xwe dane repertuarê. Xwedê mamoste repertuar hebît an nebît tu dengî bêjî yekî berkeftî bêjî. Min berê niha jî got repertuar parêztina vê çandê nîşan dide ka çend stran repertuara te de hene. Ez vê dibînim balayekî mezin li stranê tê de hene. Ev e hemû ne stran in. Ev e tu dê pirsyara ji min key ev e min ê nivîsim ka tu çi pirsyara Pêşbaziyê te ne hemî. Ne hemû nîviyê te ne. Nîviyê min in. Ez ê pirsyara te çi Nîvî stran e nîviyê te ne. Dê baş e baş e. Dê carek dî dê me bêne te gava me qemerê girt tu dê va pirsyara ji min key. Ez sıkıntı ne mamosta me wî jî ken. Ez ê bala xwe kêşim erdekî dîm. Dahata te me gundê çemê Ezo te dahatek berkeftî kir te pîroz dikem. Em jî hatin dîmenê vê dahatê me jî kêşiyan me malpera xwe de jî parve kirin. Ez ê bo çi vê bêjim 800 mirova nêzîkî 800,000 mirova berê xwe dayê. Kanala me de jî car dahatek wa nebû. Cara yekemîn bû dahatek wa hebû ew dahat nebû. Em bêjin dahat ve tama konserê derbas dibû. Ne hunermendek ji tîp te de hunermendê ji te û xwe baştir wêrê bûn. Ez hez dikim piçek dahata xwe tu ba me berfireh bike. Çun herêma Colemêrgê dahatek wa nebû. Rastî çêtir kelîmeka tirkî heye dibêjît ya görüyorsunuz anlatmaya gerek yok. Yani ez gelek ser baxivim jî rastî çêtir yani diyar e pêş çava ye. Bes ez destpêkê de ez ê carek dî min dawiya daweta xwe jî min ev gotine kir. Ez ê vê gavê jî bêjim ez gelek sipasdarê destpêkê de û te û malpera te ya YouTubeê û ku ekîba hewe û xebatkarê Malpera hewe û kî bîtin yê li berê qemerê tu û yê li pişta qemerê jî ez spasiya destpêkê de ya hewe û ya ku hunermendê di hevalên min ku ev roja kêfxweşiya min hatîne li te def min ew kêfxweşî gel min parve kirîn û gel miletê me û yê di hecmê kî de hatine nav daweta min. Ez dizanim jî her kesekê jî îmkan nebû ku bête nav dawetê jî ez carek din spasî bo yê hatî û nehatî dikem. Wextê em li dawetê em dumahiya ja kurdî nê berfireh ez ez jî kelime dumahî dawî ez dumahiya dawetê wextê min em dibêjin ya heftê heta heftê hûn hemû xêr hatin. Yanî wê çenda dî jî behsê dawetê em zêde jî bar nekim hez nekim bikim bije bo çi? Ji ber ku hema kevine ser YouTubeê malpera hewa da berê xwe bidene vîdeoyê dê dê bîne ya ave dawetê tamam dirist e laz camêrê rast bijîtin yanî. Dawetekê pêşketî bû bo çi? Em bêjin dahwat navê wê dahwat bû. Tama konserê derbas dibû. Piştî bo şev jî ew hunermendê wê coşek we kirine ma wê dahwatê de jî hemû rolek hebû rola te jî ya zavatiniyê bû. Min gotinek min ji bîr kir bi rastî çêtir YouTubeê ser platforma YouTubeê gelek tasvîr yanî vîdeo dawata min hene Belê bi Xwedê rastî çêtir ez vê ji dil û yêqîn ji dil û can dibêjim em ku vîdeoya ku miletê jê keyfxweş bû jî jê hez kirî vîdeoya hewe bû. Ya ew ewa hewa çêkirî bernama hewa çêkirî. Ne ku tu bêjî hewa tune lawaz kir hewa reportaj gel miletê kir bername û ket nav miletê yani ev coşa dawetê û Ev vîdeo dawetê hewa hemî nav pêş çavan. Ez ê heket Misade nexwaze. Hema bo me stranekê bêje ez jî kê xwe bim. Ez spasdar im ji bo te jî te dehata xwe bo me vekir dîmenê xweş me dehata te de kêşan. Me gotê misade tu misade nexwaze hema em ê guhêdariya te dikin gel vê civatê bo me stranekî jî bêje. Em ê tu me stranekî dîwankî bêjî yan? Nebêje ew misade min bo ne ku bo xilasbûnê xwest. Min got ez stranê bêjim. Ew jî weye. Kerem ke. Kerem ke mamoste. Tu stranekî ciwankî bêjî yan doran dijî me? Me behs behsa dawatekî kelejana dawatê xwe. Bila xilas nebî kelejana. Straneke dawatê bêjî. Navê Neyke ne diyan. Ne neyke ne diyan kale çi bêjî. Dê Allah. Ferişê dikaniyê dirêje lê li binê dikaniyê dirêje Ferişê dikaniyê dirêje lê li salê kaniyê dirêje Yarê lê kir nivêje were dostê lê kir nivêje Heger tu yar kamil bî lê li qulpa memka bavêje Heger tu yar kamil bî lê li qulpa memka bavêje. Ferişê dikaniyê derîne lê li salê dikaniyê derîne Yarê dikir mesîne were dostê hêrgir mesîne Heger tu yar kamil bî lê li qulpa memka bizdîne Heger tu yar kamil bî lê li qulpa memka bizdîne Werne rêzê werne rêzê bigirin berdin werne rêzê Rêzê xemêlî wate rêzê bigirin berdin werne rêzê Govengêtin ketine rêzê bigirin berdin werne rêzê Berxa berde ji berêzê bigirin berdin werne rêzê. Hay werne tolê werne tolê bigirin berdin werne tolê werne tolê werne tolê bigirin berdin werne tolê Esker kişaye İstanbulê şere ser qesrê İstanbulê Bu gurme gurma dahulê şere ser qesrê İstanbulê. Ev stranê te bend hindê dirêj in mirov yanî dê her de te ber. Ber tawata me ji ber ku stranê berê me jî. Belê heke avek heba min xwe bade baş. Xudanê malê, xudanê malê, mamoste. Hevalê te êca temaşevanên berkeftî mamoste Rûgeş, Rûgeş Bazî hin dema tu çilana bin konsera bin hin hemî wê dinasin. Belê em ê bo vê bernameyê bo Hakkari Tanıtımê bo Xweseriya Hakkari Tanıtımê bît em ê piçek xwe pirsiyarê xweser ji mamoste Rûgeş Bazî dekin. Em ê xwe piçek xweser jî çine ser ve em pirsiyarê bikin ser da mala te. Em zanin te gotî Adana, malbat Adanayê ye, mala te Nehelkîrê ye mamoste. Mala me li bajarê Geverê ye. Bajarê Geverê ye. Belê min daweta xwe min kir. Piştî min mala xwe îna bajarê Geverê ji ber ku şolê xanimê li wêrê bû. Ez şol dike şol mala xwe. Hes nekir ku şolê xwe pêlêtin. Bi rastî çêtir gelek erda fikra ebedî heye. Bila jin şol neke. Jin mala bî, jina mala bî. Jin bila malê bî, bila zade çêket, bila xwarinê bînî. Jin wekî zelam a, zelam çawa ku hez azadî hebîtin lazim e yanî azadiya jinê jî ez dilûyê xêzdûcan yanî ku fikra xwe dibêjim jin jî lazim e azad bîtin. Ji ayê şoli ve. Em wî jî piroz dikin jin bira xwe jî navê û Şeyda. Şeyda em wî jî piroz dikin birayê Şeyda. Xwedê gelek navê neşên bînin. Pîran bêjte şehî ma. Kurdî de ew heye. Ez şükür ez ser navê xwe şên bêjim çiyayê neşên xelet ken. Çiyayê neşên xelet ken. Navela neşên bêjine te deşt. Em şê bêjî bêjin. Em xwişka Şeydayê jî piroz dikin ku em zalim azad bin ew jî şolê xwe nehêle. Bu jina şolê ew jî piroz dikin. Ez tiştekî pirsiyar dikim gelo. Daha tate hind hunermend hatibûn. Şifre û çi ye bo çi hind gelek gelek. Xwe bike şifre we. Ne ne. Tirkî dibêjin her kapıyı açar. Her kapıyı açar. Tevê em navê neynin. Na wala rastî çêtir. Ez zanim te û hevalê te hewê ew ilişkî nava bere hewa da tu tu ji mirovekî neyî Ew sedema ew çi bû şîfra ew çi bû tu Em hunermend wextê dawatê me ê ku di çêr bîtin ne ji ber ku hunermenda hemû tişt mesela xelkê me hunermenda pêşçav bînin belê bi xwedê kesek nabêjit ya ev hunermendî he xebatkarê tu hene piş wi da. Ev ev xebatkarê hevalê tu ew hunermend ratiyane ser desta tîne pêş çava. Sabuha gitme dedim. ya baba niye bozuyorsun? Mesaj atıyor. Şifre bana ne got? Ka boçi ew Şifre çiye? Şifre birayê min. Em hunermend yani xebatkarê hunerê hema kîşî biriye organ bî hunermend bîtin ferq naketin dawetir ve gava çêbûn em ji bo hevalênetiyê çiku ji ber ku em eynî xebatê dikin em alîkariya ku dikin. Ha ya ji destê me bêtin pare bîr pare ya ji destê me bêtin xebata dawetê bê heke şoxlê me nebit em çend xebat dikin. Ya ji destê me bêt jî huner e huner e. Ji ber ku em hunerê bo dikin an ku em vê rojê em jî li dev te ne em bo te hunerê dikin em jî xebatkarê wekî te ne em Tirkî dibêjin meslektaş ez Kurdî vê gavê ji bîra min çû. Te bîra berê ne carek peyvitê kelimê Kurdî ji bîra min biçin Tirkî dibêjin meslektaşê mirov ne. Ber hindê ye yanî ji ber hevalênetiyê jî xêra hindê yanî xêra wê xebata hunerê jî mirov ê ku di nas dike mirov hevalêneteke xurt dike. Hezkirina hezkirina mirov jî zêde dibî nav berê jî. Te ho rexê repertuarê ço keyfa min heta ava xwe hergirt belê. Bo me straneke dike nav re gelo tu me Dawet û Şîran tu xweş dibêjî. Dîwankî bêvetir em hez dikin tu stranê Dawet û Şîran e bo me bêjî. Deng bêje te dengî te pirtir wa ve xweş tê. Bo me stranekê wa bêje stranekê wekî dîwan wekî govend û şîran a. Tu wa bixe tambûrê bo me tê de çi lê de gelo. Xwedê min jî fikra hin dikim min got ka ez çi bêjim. Hindî gelekê mirov ka nizane kîşkê girît û derê xît. Çanda me hindî berfireh e belê bo vê dorê tu va çi bêjî. Fistanê teybeleke ax û felekê yeman Etekê teybeleke ax û felekê yeman Fistanê teybeleke ax û felekê yeman Etekê teybeleke ax û felekê yeman Ramûsanê bi heneke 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 ax û felekê yeman. Fistanê tey spîye ax û felekê yeman Etekê tey spîye ax û felekê yeman Havî dorê bigêtiye ax û felekê yeman Havî dorê bigêtiye toqê felekê yeman Ramûsanek hêvîye ax û felekê yeman Ramûsanek hêvîye ax û felekê yeman Momin dêw hedew hedew boma dayê Momin dêw hedew hedew cana dayê Momin dêw hedew hedew boma dayê Momin dêw hedew hedew cana dayê. Şet İbrahim hazine mumadayı Hem İbrahim hazine can adayı Vasi xwar mal û jine mumadayı Vasi xwar mal û jine can adayı Demomê bikujine mumadayı Demomê bikujine can adayı Şet İbrahim biçike mumadayı. Hemî brayê bêçike cana day Wasî xwarsi cizike mûma day Wasî xwarsi cizike cana day Dê momê keyne bike mûma day Dê momê keyne bike cana day Helal bit. Deng bê dasa Her sağ inşallah. Xwedê wek tembûrê ve bî dengê te Tembûra min zayıf e min destpêkê de jî got Bes ev pêş dilê min xurt e. Derdê te xurt e, helal bît baş te. Xwedê mamosta tembûrê bît, dengê te ezîz bît, hok Gerek sağ ol, teme erdeke te pîroz dikem. Mamosta me gelo me gotê tu deng bêje te erdekê berê sohbeta te jî. Bi Tirkî bêjin sempatîklî. Tu semrovekî sempatîkî keyfxweşî ho piçek em ê bername cuda biçin. Me terokekê bo me bêje gelo. Xwedê birayê min ezîz ez xwe te çawa bêjim. Niha Xwedê me ez hosa me. Yani ne ji ber ku em rûkê ji bazê ev e ya doxala wekî Tirkî dibêje. Yani ez doxal. Meterok. Tu neşê bîra min bibey meterokekê bo min bêje. Xwedê meterok çawa bi te bêjim? Yê xwe xwe bo te bêjim. Yê xwe xwe bo me bêje. Ew ew orijinal in, ew eslîtir in, yê xwe xwe bo me bêje meterokekê bo me bêje ew sohbet de keyfxweşî de. Te berî her gotiye ez gelekî digehim. Vê herêmê de bî jî bî bajarê cuda bî. Heko tu digehî bo dî sanata xwe ve çî tiştê cuda cuda têne serî hewe. Serhatiyet hewe serhatiyet mezin in. Wek mînakekê jiyana xwe re bêje me. Meterokekê we bêje me gelo. Birayê min ezîz gelek gelek tişt têne serê me. Hinde têne serê me jî hinde cara em hosa bi bêrê xwe dine dû xwe ya gelek tişt têne serê me em xwe kenin. Wê gavê bes ne wî kenê belê Xwedê gava zeman ser ve çî de rast bî de laqir bî. Dawetekê dawetekê zavayekê min gelek gote filan rojê daweta min e filan mangê ki Iraqî dibêjin heyvê got daweta min e min jî gote bere kerem ke bira em dê yên înşallah got heyva îlonê ye. Ne gote Xiziranê min daweta we Xiziranê girt û nêzîkê dawetê gola daweta min ji ber korona tedî korona derket mala me de îlonê min got bila ser çava qet ferq nake. Me daweta we de îlonê. Tarîqa wî jî 17 18 bû em za bîra min nayê te hindî em çina dawetê ji Roj nate bîra min. Roj nayê bîra min. Em çûn em ê dawetê lê diden Ya ez berê xwe dem bîst ê ketiye. Ji ber ku çawa ê ketiye min ser WhatsAppê min resmê wa dîtibû. Bikeke zer bû û ev êk esmer e. Min ji dawet xilas bû min jî pirsyar ji zavayê kir min got bira xulam ev e bikir tiştekê xwe yê got ne bira Got wellahî min xeleka xwe avêt bû nexweşî navbêna me çê dê me xeleka xwe avêt. Piştî hingê me tarîqa xwe neguhorî ema me bi xwe êke dîna me dewam kir. Oyuncî değişikliği wekî Tirkî dibêjin. Kura mala te ku ev ragirt. Walla ma hate serê me. Ma hate serê te. Mala te yekitî Ya xêr. Ya xêr ya xêr Xwedê. Ew jî weye tiştê cuda cuda têne serê hewe bo çin gelek digerxin. Di saet xwe re gelekî çin. Te hê jî gote me qisanaşên bîne me berêk. Ev çi bû? Gelay bû. Gelay mala te yekek zer yekek zer qerekî havêtî û ya ya reşî. Yani gotiba wala muthalika xwe negihoriye eynî Ma eynî we gote te. Hema te ez bar kim davetiyê hema navê gihorî. O gote bîka me navê ev e û vê rojê. Ey jî we mamoste Xwedê helal bît bo te. Ela ragirt tiye navê xweşî. Tu gelekî digerî heta vê rojê jî tu bi ser firas hatî diha tu şîlana. Piştî vê rojê bo pêşerojê te tiştê cuda cuda hene bo pêşerojê tu yê ku key bo gelê bo diha tu şîlana bît bo dîwankî bît. Planê te yê pêşerojê çi ne? Birayê min Tirkî ez her gavêke bijim Tirkî peyveka heye dibêjîtin en güzel plan plansızlık. Yani ez ez zanî çawa me. Ez dê bêjim çiya ez tu vene li devêk. Ya kam çi bikin em neçine Bitlîsê Wallah çêr bî rabe yallah em çend. Ha ya ya me ew gave yani jiyana min ez wasa çêtirê tamê jê Tirkiye. Te zanî tiştê ku wê gavê mirov ketin ku aqilê mirov da nebê ah min xwezî me wê kiriba hema wê gavê çêtir e mirov ket. Te zanî ha ji bo ku xeyal tu bêjî ku roje paş ve erê wela xeyal hene. Xeyal çi ne? Xeyal çi ne? Muzîka Kurdî pêş dilê min dinyayê de gelek kêm tê de nas kir. He, yanî muzîka me ya çanda vê herêmê ser platforma de gelek kêm heye. Tu Belê, ez ser YouTubeê tasvîr min vîdeoyê berê xwe demê dewletê cuda, xelkê cuda berê xwe de tê, keyfa min gelek zêde tê. Kurd zat yanî Kurd muzîka xwe zanît bes xelk nezanît. Hindî ku xelkek cîhan ku me Kurdan nas bike dibêjin Hewla Kurd hene. Hewla da jî muzîka we ya çend xweş e. Em kevine ser ez bêrê xwe dame komada yanî tirkî binê yorum. Ez bêrê xwe dame komada ya êkî Afrîka êkî reş nivîsî ew çend xweş e muzîka Kurdî êkî Meksîka û tejî erdê hene. Cihê ku ecnebî yanî gotinê wa ez bêrê xwe dem keyfa me gelek zêde zêde lê tê. Te gotî ser platformê sosyal medyayê kêm e. Tu bo zêdekirinê tu de ku kê yanî stranekê nû hene an neyê bo pêşerojê te? Ji ber ku keyfa wa çêtirê stranê dihata têt ha ji ber hinde ser çêtirê ser stranê dihata sekin. Yanî bo pêşerojê bî bo nav malperata de jî bo zêdekirina muzîka kurdî tu stranê dihata de pirtir pêşwaz dikey ma ne? Em wê xeletî negihanî. Xwedê gelo gelek te pîroz dikem bo stranê dihawatî ev e Ava armancekê xweş e, te gotiye strana kurdî, muzîka kurdî em belav bikin. Em ji me ev bername jî, me ev malpere jî bo ser wê çendê em ê çin. Armanca me yê herî mezin ew bû em me gotiye muzîka kurdî heval têja, me gotiye muzîka kurdî em vê dinyayê belav bikin. Mamosta jî eynî şiloyê got, muzîka kurdî em belav bikin, çanda me çandaya kurdî nê çi ye. Te gotiye tirkî dibêjine yorum, em wê bêjin cihava tine pirsok tê gihin. Em va yoruma dixwînin, berê xwe dene xwedê gelek dibêjin xweş e. Belê ew ê ecnebî dibêjin, ew ê fila ew asûrî dibêjin. Yên ew ê wa dibêjin eleqewar gel me nîne. Be hindê em bo vê merdiman, bo vê malperê bît, bo ber malperê cuda bît, bo malpera mamoste jî bît, em ê muzîka kurdî hemî gava dê pêş êxin, çej destê me hat em ê we jî kin. Bo vê gavê, bo vê civatê em ê muzîka kurdî ku pêş êxin tu zanî? Dirêv me stranekî bêjî. Dirêv me çi stranê bêjî mamoste? Xwedê bi rastî çêtir çi ser fikra min nîne. Hindî gelek e. Belê. Gelek mirov neşê cihê vî bînte derê. Ez straneke dengbêjî xwînim û girêdaya straneke dawetê kem. Wesa ez xwe dibêjim lê çêtir e bît. Em jî dê guhdarê te kem. Em jî dibêjin lê çêtir e bît. Kerem ke mamoste. Delil delal delil delal delil delal delil delal Vay lo lo tu delalim Delil delal delil delal delil delal delil delal Vay lo lo ko tu delalim Wala ez ê naşme mala bavê kerej gewra xwe dikevîte kavlê gunda Ax lo lo min dêra nor berî xwarê Wala beg û heyfeka bejna bilind ew dîmanê sor gulî Ew çawa rondika li ser sîretê hurdemalî Gelê gundiyan û cînana me qey xudan ê kesekî xêra nîne. Wala bê tu me xilas ke ji vî derdî Vay lo lo ji vî halî Wala xwezî ji xêra Xwedê re li darê vê dinyayê wez nemînî Belê şîrîna min ê kelej gewra min Lê sê şev û sê roja tu yê helala ber vî canî Ax delî delal delî delal delî delal Vay dolar ku tu delalî. Min got şirîna min canî nê tu canî Dê nazik û nazdara min canî nê tu canî Keçê dibê delal ez ê hatime mala bavê xwe rûniştim çendekî rûniştim bi mêvanî. Gelê gundiyan û cînana Xwedê mala bavê min gelekî ezîz bû. Dê hindî kir û kir kir min nezanî way. Gelê gundiyan û cînana Xwedê mala bavê min gelekî ezîz bû. Dê min hindî kir û kir min nezanî. Ez nizanim ka ji keyfê bû yan jî şermê bû yan jî tirsê bû. Ez neşam mêvricanê dê me pêşana mêvanê mala bavê xwe bêj fîncanî. Ax delê delal delê delal delê delal hay lola ko tu delalî. Çendî ez geriya min êdî dermanê derdê min hebî dermanê derdê min hebî. Kê bê bextê me girê da çi şêx û melana vebî çi şêx û melana vebî. Heçê tu dila jêk ve bike Hewar çiya de korebî Rebî Xwedê di korebî Piştî bejn û bala zirav Eşq û evîn min tobe bî. Lê venabim, lê venabim, ax lola ko lê venabim. Ax lo kurko nivenabim Heger ez xeta cehnemî Ez jî digel te dê dabim Ez jî digel te dê dabim Guh nede got ne ne ya Rab Çi car gel te cida nabim Çi car gel te cida nabim Lê venabim lê venabim Ax lo kurko lê venabim. Daha te ez degir dahat dîva bêjim. Dahat a lê bila ser. Ez ê miqamê Ev dî bêjim miqamê bêne dar û depîn. Dar. Hey boye gol goteye boye gol gote meydanam şaxêyê boye gol gote boye gol goteye boye gol gote Meydana şaxêyê boye got gote Axçîkê taxiya hatê cocote Şerif şerif soğur cergê min sote Axçîkê taxiya hatê cocote Şerif şerif soğur cergê min sote. Boye gel aşağıya, boye gel aşağıya, meydana şahiye, boye gel aşağıya. Aşikî û taxiya hatin temaşa Şerê şerê zor gel mîr û paşayan Aşikî taxiya hatin temaşa Şerê şerê zor gel mîr û paşa Hay şenge şenge şekraha şenge Hay şenge şenge şire su şenge Şeyh ağa kuşeye. Şêye dîwana tenge Şêrê sor kuştiye dîwana tenge. Mamosta deng û deste sax bît helal bît. Cara yekê min hevalê têja me hemiya dît mamoste parêstina bo parêstina vê çandê va strana te re parça re girtibû me re ser de gotibû. Cara yekê min te berê xwe da telefonê ez te pîroz dikim. Bo çi ez te pîroz dikim? Te berê niha gotî ca xelet nebît ez repertuarê digirim. Hevalê têja çanda kurdînî dîroka kurdînî hindî berfireh e. Çend em nivîsînî bo rûpela bo pirtûka em nivîsin Têra neket. Hindek ev me telefona jî nivîsîne bi hend ez te pîroz dikim bo va parisiyana va strana bo rexek te jî bo çi ez te car dî di du can pîroz dikim bi her du strana jî dar û de pîne te ev stran jî got te gelek serfiraz got te gelek keyfxweş got. Ez ê tiştekê pirsiyar dikim gelo tu gelek gerhî nav dihot û şîlanan tu çi dihota gelek herêma jî dihotê va kurda yêd kurda yêd va sala tu çi biçek ber çavê xwe bo me bêjî mamosta Rûgeş Bazî kîş çavê xwe xwe dite dihatêt me yêd kurdan yanî biçek dihatêt kurda tu bo me bêje. Belê dihatêt kurda yanî çimde hev gavê te pirsiyarek ji min kir dihatêt kurda yê kîş kurda. Yê hemû kurda. Yê hemû kurda. Yê hemû kurda. Ferq û cudahiya wa bî tu ku dexet de yê. Ferq û cudahî xwe daweta na eşîra de jî heye. Bo ne ku bo ev dî bo leyzandinê yanî bo dawatê bo miqama bo selîqa. Her eşîrekî jî selîqa xwe heye. Her heremekê jî selîqa xwe heye. Xwe bajêr bajêr mesela ez dibêjim aliyê Bota, aliyê Şirnexê, aliyê Geverê, aliyê Cire. Ma navbeyna me Geverê mesela 80 90 kîlometre ye bo mesafê. Xwe ji nav navbeyna hindê jî de jî cudahî heye. Cudahî, kêna cudahî. Belê. Tu ku berê xwe dayê dihatê Kurda yanî mamostek hindî te herî te mezin hop dawet û piştî me strana bêjît. Piçek hop ez zanim hin çine heme herêma lê gotê ferq û cudahiya we jî heye. Ez zanim bo stranê jî ferq û cudahiya we heye. Tu ku radigehî wan mirovekê şitî te herî mezin ku berê xwe dide va ferq û cudahiya va dahweta. Xwedê bi rastî çêtir keyfa min ji ber hindê kurdî muzîka kurdî çêtirê têt. Tê tu dê bijî çawa? Hosa ev cudahî muzîka kurdî berfireh kiriye. Te zanî meselek miqam cuda cuda ne. Evca kevam miqamê cuda lê de muzîka me jî paş ve çîtir. Pêş ve dikevit yani. Xuda ez şên navê ser navê xwe bêjim vê ferq û cudahiyê tu ratkiyeyî. Te gotiye mirov çendî hind ferq û cudahî hebît hind berfireh e. Tu vê berfirehî ratkeyî ez te pîroz dikim. Çiye kîş çiye kîş eşîrê ku ferq û cudahî bikevite nav tu xweş dibêjî. Gelê sab ez miqamê heme eşîra ez hemen hemen yanî Tirkî bi hemen hemen tu zanî. Hemen hemen hepsiyê tu hemen hemen ne tu hepsiyê hemen hemen nebî jî ez te pîroz dikim tu hemê re dikey me qisera ji berhindê gotibû ka tu ku berê xwe dideyê gelo axiftina te axiftina kê heku bêjin tirkî me berîn hej got sempatîk me degê sempatîkî berê hez dikem temaşevanê me wa kî hatîne vê bernameyê ca guhdariya dengê te bikem sohbetê xweş ye ez hez dikem stranekî xweş stranekî berkeftî bibe me bêjî em bêjim kay diwan kî anî dawet û şîlana Kîş tarz hevî ez ê guhdariya te kem, tu dê vê dorê bo me çi stranê bêjî? Stranekê çawa bo te bêjim te got? Dengbêjiya te dengbêjiyekî berkeftî ye. Ez nabêjim ez te ka dengbêjiyekî dîwankî bêjî an dehat stranên dehat û şîrana bêje. Tu kîşkê bêjî ez û civat dê guhdariya te. Straneke Arif bêje yek Arif. Straneke Arif kerem ke. Ez ê straneke Silof bixwînim. Navê wê? Emrê min gehîşte çelê. Emrê min gehîşte. Jiyana min erdê tu lê. Emrê min gehişte çilê Jiyana min erdê tülê Piştî te min kesek nebê Dur nakevim rêna gulê Emrê min gehişte çilê Jiyana min erdê tülê Piştî te min kesek nebê Dur nakevim bêna gulê Piştî te min kesek nebê. Dur nakevim beyna gulê. Ger tu nebî heş kes nakim Te bi hemî dünyayê nadim Ger tu nebî dîlbera min Neşim bêjim bawer nakim Ger tu nebî heş kes nakim Te bi hemî dünyayê nadim Ger tu nebî dîlbera min Neşim bêjim bawer nakim Ger tu nebî dîlbera min Neşim bêjim bawer nakim Emrê min gehişte çilê Jiyana min erdê tilê Piştî te min kesek nevê Dûr nakevim bêhna gulê. Mamosta her bijî. Bi deng û dilê te sax bît. Stranê dawet şilana bin, stranê dîwankî bin, stranê hop dengbêjî be jî bin. Tu hemî milav ve tu hop çend şey bilind bî tu hind bilind dibêjî. Ez te gelekî pîroz dikim. Vallahi em şem bêjin ez ve min deh car pîroz kirî. Ez deh car tişî kem. Xwedê Yani heta spêdê ji min pîroz kirî. Bada sınıfta bî. Xwedê gelo mamosta. Her sağ inşallah. Gelek spas hesen. Mirovê ji te pîroz bikin kêfxweşiya min e jî. Bo çi çanda hunerê çanda vê bajê pêş dikevî hêj te tembûr nehêler. Wa me stranekê din jî bêjim. Min gotî tembûr te got ez tembûrê hind nizanim ez hind nav nede berê heta vê gavê tu gelek serfiraz hatî. Tu gelek xweş jî yê çi? Ez şivan pere me. Nava bilêdana xwe. Tu baweriyê jî nayînî belê em gelek kêfxweş in jî. Gelek. Vê doyê strana dîwankî bît yê dengbêjî bît an jî yê dihata bît. Tu me çi kişkê bêjî? Ez ê dengbêjiyeke dî jî straneke ku Dilovan evînê ez ê bêjim. Ya eşq evîniyê ye. Kekî evê digotê bila xelkek jê razî bin. Bila xelk ew jê razî bin. Çendê çawa digerîne Ah te çawa natana bîne Wek bilbilekê lalûgê Ax nîva zîndanê de xwînê Wey bilbilekê lalûgê Ax nîva zîndanê de xwînê. Ev derdê ez ketê tê da Jiyana bê te min nevê te yê. Ev derdê ez ketim tê da Bila êdî ez nemîne yê. Digerim nav gund û şeran Ah sebra nayê lê çê waray. Çerxa felekê zivirî Ah pişta xwe da evîn daray Ev derdê ez ketim tê day Serketî me lê çi cara way Ev derdê ez ketim tê day Serketî me lê çi cara way. Hat rêbare rêbare rêbaro Hat rêbare rêbare rêbaro Roj germe bşevê sare rêbaro Roj germe bşevê sare rêbaro Dêşvane kiriye gazî rêbaro Berxi kam kare kare rêbaro Vay harê barê berçeme rêbaro Har heramên berçeme rêbaro Jê tê keçkên eceme rêbaro Yeka navda nazdare rêbaro Bo dilkê min merheme rêbaro Bo dilkê min merheme rêbaro Deng lê te sax bît her bijî. Saet carî mamoste gelo tê bername te vekir bername ka dê sohbetê berdewam ke. Bername te vekir heta vê gavê ez axiftim bice dê sohbetê te berdewam ke. Lê baba bêjî em ê gerdal bin kerem ke. Belê Xwedê gotin aliyê min gelek e neke Berpirsyarê te ne. Belki bername yani divê tu. Bersiv jî yê min in. Bersiv jî. Cevab. Ev jî yê te ne. Çawa hez kî? Di berî niha got ew serhaltiyê te yê wê yê berî niha meteorolojiyê te yê berî niha gelek çi ecêbe me yanî gelo ew çi bû tu li xwe bêjî wan cûdek şiklî ya Mezopotamyayê dikin xwe li pêla hevît tu dê bo me meteorolojiyek tî jî deyî. Bo çi sohbeta te sohbetekî kêfxweş ye. Tu bo me metrokekî wa bide car car ve pişta ecêma me em çi qisa nebînin neaxivin. Tu dê serhatiyekî wa bo me bêjî serhatiyê xwe te yê xwe. Tu dê bo me şêrî ku bêjî. Bi rastî çêtir heye gelek jî gelek hene ew ku nayne hizirê min hindek caran em eşîra Goya heye ber ku eşîra Goya ez gelek çima dawetê tu bi rastî gelek mirovê qedîm in gelek mirovê baş in. Yanî ez wextê min ewil ki dest pê kir mûsîkekê jî min ewil dest min dawetê da dest pê kir. Miqamê tu jî cuda ne miqamê da gelek xweş e. Ji hinde stranê tu hene heta tu hinde evdiya nekî nakevî tê. Tu çend bêjî jî. Min jî nû min jî ji nû dest pê kiribû muzîkê ev miqameke wiha heye Şamîranê. Got ka bila Şamîranê bo me lê bide bira wala ez nizanim. Got wala tamam êkê me heye bila ew bêje. Min got bila serçava hat Şamîranê lê dawet xilas kir. Ez jî min gava min hunerek dît heta ez wê Xwe negirim. Negirim yanî ez bêhna min nayê. Ez çûme der min got bira bêje ez ê bi xwe dinivîsim. Min nivîsî peyvê tu hem min ser heta binê dirêj, strana dirêj e. Ez çûme hat got ma Şamîran ne got bira ser çav ez welê me ji xwe emîn im wekî tirka gotî. Ritê me lê bide ya Allah. Got hey. Şamiranê Şamiranê mala û babê Şamiranê. Naleyî yekî hat digot ev çi ye? Min got çi çi ye? Got tu xelet dibêjî. Min got ma ne Şamiranê Şamiranê mala babê Şamiranê. Ca girêda Behrewanê pale berdanê her palekê sal zêrdanê. Got belê weye. Ê min got çi xeletî tê de ye? Ne got tu xelet dibêjî. Ya Rabbî elhamdulillah. Ez ne çima min got ka van bêje. Got Ew ê dibêjîtin, ez ê dibêjim, bêjît wala gotina de nakevite miqame ya min kevitê. Got çawa ya min nakevitê, tu xeletê bira ez ê dixwînim. Got dem tu dibêjî Şamêranê, şomêranê. Eynî wê min, tu wê miqame. Min got çawa? Got tu dibêjî şomêranê. Wê wê rampê. Ha. Min got ev heye mesele. Got ey wala nakevitê. Heta tu nebêjî şomêranê. Cemî da şem xwede şomêranê şomêran. Hey helal bît bû ha kefte min xwe. Vey serhadeke xweş bim. Hêj sohbeta me ne cemidî ez çek ez çek işte xwazim. Gelo stranekê bo me wa bêje ew te dawet goyiyat bêjî. Bira seça. Ha stranekê wa ez dixwazim. Ev gule gule şamîranê wê rampê ser nekevin. Ew tiştê tu wa ewa jî em dixwazin ha. Tu vê tu em ê tu ji bêjî jî bikey. Wekî dahata goyiya tu bikey ha vê gavê jî em ê wekin. Tu stranekê wa bo me bêjî ew te dawet goyiya gotî. Tu dê bo me çi bêjî gelo? Dê bila seça va ez dê bêjim. Tu çi bêjî? Heylaya me dal min vê bo hawarê Heylaya me dal min vê bo hawarê Hêstiriyên me çûne barê dawarê Hêstiriyên me çûne barê dawarê Yexsî ço ço newzê bawarê Yexsî ço ço nezê bawar Hey lal min lal min vê pavîzê Hey lal min lal min vê pavîzê Hestireyên me Çûne barê giyêzê Hêsireyên me çûne barê giyêzê Yexsiyê ço çûne vê bedliyêsê Yexsiyê ço çûne vê bedliyêsê. Nem böyle saxı. Gelek saxı. Her bijî. Ev miqamê goya ye. Ev miqamê wa ye. Ev şo ecêbata bawer kem me ku te cara yekem gulê dabû ma ne ev tiştê to. Eştane gere xwe eva berî vê gavê yanî şo. Şamî şamî. Ew şo xwe ecêbata. Biçem me jî nav ev hevalet xwe de jî me bi xwe kiribû henî heç Mamoste. Efendim. Bunu, bunu bana gönder. Tamam. Mamoste Rûgeş Bazî. Wellahî ez deng bi dest sax bît her bijîm. Çi strana dengbêjî bî, çi strana govend û şilana bî, çi stranê meşte xwastibî, çi metalokêş meşte xwastibî te gelek serfiraz kir ez gelek spasdar im ji bo te jî. Gelek spas. Mamosta dîwaniyê ve em gehiştine dîwaniya bernama xwe. Bo gelê Culemêrgê, bo temaşevanê te me û guhdarê te yê te muzîka te ya kurdî. Tu dê çi ku bêjî dîwaniyê ve bo me? Belê niha ez carê dubare dikem. Rûpela hewe ser Youtubê ez gelek spasdar im bo hewe bo xebatkarê hewe ku ber ku hûn kultura me Culemêrgê ne tenê Culemêrgê ez dizanim hûn dê berfireh ken aliyê Mêrdînê bîtin aliyê Şirnexê bîtin belku çend kultura me kurda hûn bîne pêş çavat ser Youtubê ez dizanim gelekî malper jî yanî gelek sayfa jî hene ser Youtubê ku vê xebatê dikin belê ez xwe dilê xwe de dibêjim. Yanî stîlê hev piçekê cuda ye. Ez dibêjim dikevîte pêş çava înşallah. Ez hêvîdar im ku bibînin qenala hewe yanî malpera hewe ya ser youtubê pêş ve biçîtin, abonê tewe zêde zêde bin. Ji ber ku ez bêjim abone bibin endama yanî kanala malpera me abone bibin. Gelek spas mamosta Serçava. Ez gelek spasdarim ji bo te jî te tu hatiye bo vê bernameyê mêhîvan te straneke stranê xweş bo me gotin. Gotûbêjeke xweş, sohbeteke xweş. Ev e min cara sêye ez ê bêjim tu me sempatîk î. Strana ve bêjî çi gelek spas. Çi daxwaza me ji te hebî te ew bo me nezivirand. Ez gelek spasdarim ji bo te jî. Temaşevanê têjo hevalê berkeftî ez gelek spasdarim ji bo hewa jî hewa heta vê deqe temaşe kirin. Bernama me gihişte dîmahiyê dîmahiyê ve jî mamosta Rûgeş Rûgeş baz dê bo me stranekê ve jî bêjît em ê wê ve jî girin. Berîn he gotê berîn he gotê qanala me dê hêj pêş kevît mirovê Rûgeş bazî û hiş mirovê baştir dê gel wa dê em ê mezin bin çanda Kurdî nêbî çanda muzika Kurdî bît em ê hêj pêşê xin. Ez gelek spasdarim ji bo te jî. Ez sağ inşallah. Eyvallah. Heta bernamek te mîn Silav rêj ji bo gelê Kurd. Gelek spas te serem heka gotî silav rêj bo hewa hemiyem. Heta bernamekê xweştir, heta bernamekê dengbêjî, heta bernamekê mirovêt xweştir gel me gel me bin. Mîn me xêr xweşî dem baş. Fermo mamoste. Hay bêje û bêje û bêje lay misto bêje û dinyayê Hay bêje û bêje û bêje û êtî bo min sebir nayê Hay bêje û bêje û bêje lay misto bêje û dinyayê Hay bêje û bêje û bêje û êtî bo min sebir nayê Dayka misto nam pêje lê misto bêje û dinyayê Tu bimrî û nekedî jê û êtî bo min sebir nayê. Çi dare ji nava û dare lo misto bêje û dinyayê Çi dare ji nava û dare û êtîm û min sebir nayê Teşê destê necare loy misto bêje û dinyayê Çêkirina danê û yare êtîm û min sebir nayê Hay bêje û bêje û bêje lo misto bêje û dinyayê Hay bêje û bêje û bêje êtîm û min sebir nayê Hay bêje û bêje û bêje lo rûgeş bêje û dinyayê Hay bêje û bêje û bêje lo çiya û bêje û dinyayê.